Ev der bajarê Erdehanê ye, herêma Xoçvanê girêdayê Erdehanê ne van gundana. Gundê me navê xwe yê kevn Sixirpêt e û der dorê xwe Korgelî, Bêberek, Xêzkar, Qurdoliya Jorîn, Qurdoliya Jêrîn 21 gund in vê herêmê de. Herêma Xoçvanê de 21 gundê Kurdan e. Rêçûna me cotkarî ye û sewaltî heyana xwayî dikin. Derdikevine zozana em biharê di meha zozana de dimînin û axa me erdê me erdekî bilind e, çiyayî ye û deşt zozan xwe ne deşta xwe ye çayîr in. Ajotanê di cotkariyê de gênim davêjin, cê davêjin, koringe dibêjin ya davêjin, pîvaz, kartola davêjin, em bêjin gizêr, nebatê maydanoz. Tiştê ciyê sar da şîn dibin wana davêjin. Erdogan sînorê Gurcistanê ye li bajarê Rojhilat e. Çemê xwe, avê xwe gelekî zêde ne, kaniyê xwe zêda ne. Nifûs Nifûsê gundê me berê 20 30 salî berê yanî 40 salî berê gundê me li 1500 meriv jiyan dikir. Naga koç kirine bajarê mezin metrepola da jiyan dikin. Na gunda weke sed mal nifûsê xwe yanî sedî da 300 kêm bûye. Ji we de fazle gunda de kesek zêde tune. Hemî milet zû da çûye bacara. Lê niha dizvirin ew ê teqawut bûne emekli bûne dizvirin tênê gundê xwe yanî bere bere nifûsê gunda careka din zêde dibe. Ez viya bêjim silav hurmet.